Xebatkara Tendirustiyê Evîn Xelîl behsa êrîşên li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatin kirin kir. Evîn Xelîl da zanîn ku di nava heft rojan de berxwedaniyeke bêhempa li her du taxan hate meşandin û got, Ev rojên derbasbûyî vîn û serkeftina gelê Kurd pênase kir. Ew sekin û biryardariya ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hate berzkirin, têrker bû ku serê gelê Kurd her tim bilind be. Heft riyan berxwedaniyekî pirî zehmet, pirî giran bû. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derbas bû. Di hundir wir de miletê sivîl hebûn. Em bên karmendê me yê tibî hebûn, dixtor bûn, mumerrid bûn. Asayîşê hane eslihetê yê sivik li cem wana hebûn. Vana gişka hember em bên dijminekî bi eslihetê giran, bi debaban, bi medfeiyan, Bi lêxistinê han li ber wana berxwedanî xwe kirin. Tedî di misteşfa lêxistin, meşfa Esman hebû û meşfa Şehîd Xalid hebû. Dixtorî me hatine kuştin bi terîqakî pîs yanî. Wekî dinê em bên birîndarê wê derê de yanî seba ku nikanibûn yanî xedemetî hana tibî ku bibin hatine kuştin. Vana ne Yanî ne ceyşê em bên Sûrî ne ku miletê xwe hîmayet bike. Vaya DAIŞ e. Yanî herbeke taîfî çêkiriye. Ne tenê li kurmanca kir, li elewiyan kir, li dirziya kir. Yanî dixwaze îbade bike. Yanî herbê taîfî dest pê kiriye. Niha heft roj ser me re derbas bûn. Bes heft roj ne pire giran bûn, pire çetin bûn, pire zehmet bûn. Lê em em yanî bi em bi hevalê xwe yê li wê derê ê hane ku muqaweme kirinê em wana pir pir kêfxweş in. Serê me wana pir bilind e. Yanî heta axir lehze muqaweme kirin. Me dî hevalê me yê keçik yanî axir zexîre li cem xwe bi şeklekî fîdaî xwe nêv nêv va fesailana de xwe teqandin. Yanî nexwestin xwe bikine îsîr dest wana de. Me dî kuşto bi yanî badî hatine kuştin badî bi şehîd ketin çito bi wana lîstin. Me dî heva yanî em bên şehîdê me keçik ser binyatan ser taqan çekirine erdê. Yanî wekî dinê çiqas esîr girtin û bi wana lîstin. Yanî ewna bi şeklekî wehşî kuştin bi yanî ê ku çavî wana derxistin, ê ku destî wana qut kirin. Yanî va tişta gişkî ji ji ceyşekî hane em bên yanî DAIŞ'î ye. Rehm di hundir wî de tune ye. Yanî dibê dîn hema.